Bawayekî rasterast em ê biçin Şingalê li komelgeha Sîba Şêx Xidir gorek bi kom hatiye dîtin. Hevkarê min Tehsîn Qasim di vê derbarê de wê zanyariyên zêdetir bide me. Tehsîn dem baş ev gora bi kom ya ku hatiye dîtin çend terim tê de bûn? Belê Nalîn ev dema te baş ba piştî em weka tîmê Rûdaw çûne nava vê komelgehê komelgeha Sîba Şêxidirê li gel xelkê gund li nava evê malê de heger hevkarê me digel me harîkar bê sê rifat hatine dîtin yê jinekê ya zilamika zarokika Li serdemê DAIŞ li vê derê hatibûne kuştin. Êdî aniha jî li nava vê malê de, li nava vê komelgehê de kesûkarên qurbaniya jî li vê derê heyne ke hevkarê me zêdetir hewan hesk û pirûskên wan nîşa we bide. Li nava vê malê de ev hesk û pirûskê wan ên hatine şewitandin. Piştî hatine kuştin li vê derê Hatine şewitandin û ev hesk û pirûskê wan in. Heta vê gavê piştî borîna şeş sala kesî nedîtibûn jî lê piştî em weka tîmê Rûdaw hatine nava gund me dîvçûn kirî li gel xelkê gund ew hestîk hatine dîtin da ku em hineka ji xelkê gund wergirin. Ev mal ya xismê te ya te ye çilo we zanîbû ev refat li nava vê malê de yîne. Mala kur mamên min e û mirovên me yîne û hemû kesên me yîne. Piştî ka gotin qinat hatê min got carê binê çilo dixane ji vê derê çûye binê çil vir de şewitandîne min dî hestî wî tî de yîne. Hestî ê di di zilamên meznin e ja min ê û zarokeke. Ez bi her dikim kuştîne û tî de şewitandîne. Heka ê êsîr bûn ji destê wan felitîne û heka li gund de mabûn wisa rezîl kirîne û şewitandîne. Xelefa me li Xwedê. Heke zêdetir em hîj xelkê wergirin, piştî borîna şeş sala hîj li nava komelgeha Sîba Şêxidirê de Rifat dihêne dîtin, gorê bi kom li nava vî gundî de heyne. Peyama te çi ye? Tu çi dibêjî? Bi Xwedê da kê yek serê xwe li me nayişînê, bi hezara gorê bi kom li nêv gundê me de heyne. Ev sê zilam in, zarokeke û jineke. Şewitandîne li vir da. Hêlê miriyê min got xem û xafil dev serê Êzidiyê çayê Şingalê da agirbarî. Xwedê bike Daeş û Erebstanê dora me xêrê nebînê ji xem û xafil dil ser sê Êzidiyê çayê Şingalê de kirine şêve reş û tarî. Ez rebena keç ku bûkê dê Êzidiya li destê wan kafira day me Kuştina mêrayî me bikir û nezewiciya ciwan û bêmirada ke ji xwe re hemû êsîr kirî me hemû kuştî me. Êzîdiyê çayê Şingalê bê piştit bê qewet bûn man me bi şerê wan kafir û dijminan nikarî. Lê lê miriyê min golsî başê Xidirê li gundê Girzerik şerkera şerê xwe xweşkê. Me ne wan DAIŞ û kafira li pêzdiyê çayê Şingalê heta bi dîr û dewleta bi Kurdistanê bi xar û meşkê. Xwedî bike dijmin û nehîlet xêrê nebînin mane keç kuşt bû xort kuştin û mêr mêr kuştin û mal talan kirin keç û bûkê dêzdiya ji xwe re birin zarok ser jî kirin. Lê lê min yê li vê dinyayê bezê bedena Êzîdiyê çayê Şingalê temamalî reş kir. Lê lê miriyê min got şer kera şer neke. Xwedê bike DAIŞ û Erebstanê dora me xêrê nebînê derê çek û silahê xweş kuştina xwînê xwîna kuştina Êzîdiya ji xwe re sor hin nekir. Ez rebena kuştiyê dê Êzîdiyay me Birîndarê saet û gavê cewab neday me. Hevalê dike şûna hevalê xwe ve may me. Lê lê min miriyê mane kuştî kê lê zîdiya kuştin û ji xwe re şewitandin laşkê wan bê fîde kir. Sihet xweş xilmeta qebûl. Belê nalên bi vî awayî ew derbirînên xwe didene diyarkirin kul û derdên xwe Ew nexweşiyê hatine ser komelgeha Sîba Şêxidirê ji ber ku li vê komelgehê de gelek şer hate kirin. Ev guleyê hûn dibînin yê Doşkana, Kilaşîkofa, Demançiya bi van hatibûne kuştin û paşan hatine şewitandin. Li vê derê bîkeysiyê jî dibehwerim heyna. Ev çend tişt me re behs bikî. Berî hemûkê Ev xêrhatina we qenatê Rûdaw dikim û ez dibijim merheba ji însanetiyê re. Heke însanetiyê hebaya Êzîdî ne kafir in. Ew kafir e ê ke van. Zaroka ser jî dika ji daka re û da ser xwanê datînê û û dakê pê aqil dikin heta nîkî xwanê dixwin û piştî hingê dibînê tê û ev ê dike li malê de şewita nî niha ev jineke û mêreke û zarweke berî hemû serê ê dakê qusandîne pora wê hemû qusandîne û serî sifir kirîne û nû kuştîne. Çawa heta vê gavê we nedîtbûn, we nizanîbû piştî borîna şeş sala, nêzîkî heft sala dibêt? Zanî em bi xwe heta niha newîrin bi steh bigerîn li mala. Hîç ji ber mayîna wan mirov tirsê dike ebo hebin li mala de em bi steh newîrin. Ma mirovekî me birayekî me li Kurdistanê bîjê cagê mala me bibînin em bi xwe newîrin çin li mala bigerîn. Em newîrin li mala bigerîn. Em dibîjin. Em dibîjin çê dibe xitûrî hebe. Ji ber vê xitûriyê em newîrin bên adî bigerîn me ew bîjin ji ber vê yekê em ditirsin. Zor spas. Heke hevkarê me digel min de harîkar bê hî durişmê DAIŞ ez behwerim li nava vê malê de heyîne ka heke hevkarê me zêdetir wan wênaya nîşa we bide. Val vê derê nivîsiya Ebû Hemza Dewlel Îslamiye Baqiya hî li vê derê yanî dirûşmê DAIŞ mayîna li wî serdemî demê DAIŞ hatî li ser vê malê nivîsîne û paşan komkujî li nava vê malê kirîne. Ji ber ku ev mal li nava komelgeha Sîba Şêxidrê de ye hîj bi dehan çîrokên serinçrakêş û nedîtî û nebihîstî Li nava evê komelgehê de û bi dehan komelgehê dinên Şingalê heyne yê di serdemê DAIŞ li nav de heyne çîrokên nedîtîn û nebihîstîn xelkê. Gelekî spas hevkarê min Tehsîn Qasim ji Komelgeha Sîba Şêx Xidirê tu li gel me bûyî spas ji bo te û mêvanên te.